Ji deng û rengê û bedewiya jinên Rojavayê Kurdistanê em dibêjin êvara we her kesî baş bê. Weke her car ji pêlên resen bi bernamekê herî xweş û dewlemend em pêşkêşî we dikin. Pêvîdar in ku li gorî daxwaz û dilê we her kesî be. Êvar baş ji bo her kesên li me guhdar û temaşe dike li hundirê Rojavayê Kurdistanê, her wiha ji dervî Rojavayê Kurdistanê carekî din bi xelekeke nû ji bernameya Pêlên Resen em pêşberî we ne. Vê carê jî em berê xwe didin bajarê Serêkaniyê, yek ji çavkaniyên bajarê Serêkaniyê îro mêvana me ye her wiha xwedan dengeke xweş, xwedan hestekî bedew îro jî li stûdyo amade ye mêvana me Mamosta menî hêja Sumeya Mihemed tu bi xêr hatî. Sax û spas. Ez kêfxweş bûme jî tevlî vê programê bûm. Em kêfxweş in bi hatina te. Her wiha jî em hêvîdar in li gorî xwestek û daxwaziya kesên li me guhdar û temaşe dikin jî ew hestê te nî bede û her wiha hestên serê kaniyê îro di nava bernama me de jî wê bi rengekî xweş bê belavkirin. Destpêkê de em çi guhdar bikin? Dîsa carek de ez kêfxweş bûm ku bi rastî jî programekî folklorî ye em bêjin çanda dayikê ye ji bo wê jî me xwest em beşdarî vê programî bibin. Helbet çi qat tu bêjî gerek tu ew ê me dengbêjiyê herî kem guhdar bike. Mamosta me hêjayî nemir Eyşê Şan. Me stranek wê eyar kirî ku heval lê bidin em ê kêfxweş bin. Ya hunermenda min î nemir Eyşê Şan. Baş em guhdar bikin. Her. Dengê te li dinê bê. Mamoste Sumeye tu bi xêr hatî. Îşev şevbihêrka me bi hatina te, bi rengê te, bi bedewiya te, bi cil û bergên te yî filiklorî kurdî dewlemend bûye. Em pir kêfxweş in ku tu tev vê bernameyê bûye mêvana bernama me. Wek tê zanîn mamoste Sumeye ji çanda me yî kevnar de her tim çanda me yî kevnar filiklorî, dengbêjî, rastê wêrankirinê û qirkirinê û talankirinê hatî. Lê her tim em li ser lingê xwe sekinîne. Bi taybet jin, jinên Kurda bi dengê lorîka, bi dengê dayikan her tim li ser lingê xwe sekinîne. Heta her tim rast koçberiyê jî hatî. Ji wan koçberiyan Sumeye Mihemed jê koçbera ji serê kaniyê koçberî milê Cizîrê, milê milê Qamişlo bûye û niha li Rimêlanê Girkêlegê mala wê li wir e, karê wê jî li Qamişlê bi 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 astek herî bilind de nav kar û xebata xwe de. Sumeye Mihemed ewqas zehmetî hatin pêş te, ew hêz hêzê jinê jina pêşeng tu ji ku digirî? Bi rastî destpêkê jî min got ez jî kêfxweş bûm bi van gotinê wey xweş, gotinê wey zengîn. Helbet dema em behsa cil û bergên dayika bikin yanî em gerek em ji çanda wan jî bigirin. Ez wek kesayet pir ji cil û bergê kurdî hez dikim. Belkî hûn dibînin jî ez pir ji adet û teqaldî dayika xwe jî hez dikim. Helbet merê taybet bi dayikê xwe jî bandor bibe. Wek te got yanî hinek gotinî ku bi jinê taybet girêdayî gotinî pir ew in. Carna em bêjin jina êşkişandî, jina ku di tim di malê dirûniştî. Helbet ew helbet me wê êşê jî heya niha jî hinekî tu bêjî kêm zêde ew jin hîn wê êşê dikişîne. Ama di nav re em bêjin wek çawa çanda dayik û bavê xwe bişopîne helbet tê vê çandê gerek tu ticarî xwe yanî çawa navê ji vê de ji ber em niha li ser piya mane ser vê çandê. Helbet yanî her tişt bandor dike. Ji ber ku ev 15 sal çêbû yanî 15 sal ne hindik di şoreşa Rojava de gelek keçên ciwan, jinên temen mezin gelek êş dîn. Di nav van zor û zehmetiya ku li Rojavayê Kurdistanê dihat kirin helbet ev êrîşê ku tê kirin ne êrîş nî wilo em bêjin biçûk bû heya niha jî. Helbet ev êrîşê ku dihat kirin taybet çanda Kurda hedef digirtin, çanda dayikê hedef digirtin. Ji bo wê jî gerek wek jin çiqas ev tişt ku êrîş li ser me hebin ku em wek jin xwedî li çanda xwe derkevin. Helbet me zor û zehmetî jî kişand. Em bêjin bi zaroktiya xwe de heya ku niha em bûne dayik jî, ji xwe zarok jî mezin bûne. Hîn em xwe dinerin ew Ew zaroktî, ew xweşbûn û ew dibê ku tim ew çanda te di hundirê te hatibû şînkirin. Yanî tu bikî neke ew koç em bêjin em di Rojavayê Kurdistanê helbet em ê dêşin. Yanî dema em dibêjin Serê Kanî ew herî ciyê çanda folklor, canda çanda herî ku di wir de pir zimanî Kurd, Ereb, Siryan, Ermen em bêjin ciyê xwe di wir de digirt. Helbet êrîşê herî giran jî wê li wir çêbin. Ema ew çand me dev jê berneda, ew huner me dev jê berneda. Yanî heya niha jî em wê hunera xwe berdewam dikin. Wek min got yanî ne em bêjin wek em bêjin helbet me zehmetiya di malbatê jî dikişînin. Ema me wek berxwedaniyek kir. Dema dibê berxwedanî tekoşîna jinê di vê de dest pê dibe. Di malbatê de de gerek tu malbata xwe iqna bike, piştre tê gelê xwe jî iqna bike. Ez pirsik din yanê malbat destpêkê astengî hebîn çawa Sumeye Mihemed xwe ji wê astengîna xelas kir dikanî hinekî wê jî bêje. Helbet bêguman yanî tema tu dibêjî jin ew jin wê di malbatê jî zehmetiya bikişîne. Yani em niha dibêjin 15 sal ama berî wê jî nekî tu bikî neke şoreşa ku niha dayî jinê Bi rastî jî tiştekî pir afirand, tiştekî pir xweş bû. Ama di wir de pir zehmetî me kişand. Wek mamoste got yanî rast min pir xwe di bajarê Serêkaniyê di yanî bêje ez di wir de bêtir min xwe afirand ama dayikbûna min di bajarê Dirbêsiyê de bû. Te dî ne dûr in yanî em bêjin nêzî hebûn. Ez di malbatek welatparêz di mezin bûm. Yani tu bikî neke him di malbatê jî dayik pir hakim bû. Dixwest ew çand berdewam be. Yani ew helbet dema digotin jin çima. Derdikevit ez dema dibistanê jî de sînor bû yani. Ha rast e. Heya niha jî em bînin. Di dibistana bi xwe de min dixwest ez tim stranan bêjim yani. Di wir de hinekî malbat jî ketin ew yani çima yani ji ber ku dixwazi bistirê û nekî ew bêj kêm zêde dengek cem wê heye. Ê tu bikî nekî derdor dibêjin çawa jinek û keçek û derkev ser sahnê û milet û şerm û eyb. Ê hinekî ew tişta me Kêm zêde me hinekî derbas kir. Heya hat şikenandin. Heya hat şikenandin tekoşîn bû û piştre tu bibînî yanî dema tu ji malbatekê diçî malbatek din hîn xerabtir e. Heya got ew malbat û ji xwe em ne dûrî hev in yanî tu bikî neke em wek bêjî dotma min. Te ji gavekê xelas bû xwe gavekê. Ji gavekê hîn pir zehmet bû. Heya got dîsa ew malbatê jî iqna bike ku ez dîsa vê hunera xwe berdewam bikim. Ama tu bikî nekî malbata ku li wir bûm jî hinekî vekirî bûn bi rastî yanî ew hewldanê wan hebû dixwestin ez derkevim ema dîsa jî me zehmetî kişand yanî helbetî ew zor û zehmetiyê ku li serê kaniyê jî ne hêndikî yanî ev teqrîben wextî 8 salê wê jî dewam ki yanî ew êş û Tu çiqa bêjî însan wê li xwe biner wek koçberî. Ji ber tu mal dema tu di malekê di ava dikî tu di wê mal ew çanda malbata te jî hîn ew tişt ber çavê te yî dema tu tiştê xwe li wir de ava dike tesîr dibi yanî. Ji bo wê jî ez dibêjim helbet wê bandor bike niha tu dibînî wek mamoste Newroz jî got te kar û xebatê çandê dema tu xwe di wir de ava bike yanî gelek kar jî me kirin di kêlekê de hem malbat hem zarok û li kêlekê jî perwerdekirina zaroka tema milê hunerî çandî wan perwerde dike rastî jî barekî pir giran e. Niha tu dibînî di malbatekê dema tu zarokekî perwerde bike çawa tu bi seda zaroka perwerde bike. Gerek tu li gorî wê çandê ava bike. Ê helbetê zor û zehmetî jî bikişîne. Bêguman. Yani ev hemî tişt ji îradeya jinê ya xurt tê. Helbet ev em bawer in. Rast e. Yani em mafê balê xort jî nexwin ama piranî milê perwerde kirin. Yani bêtirê xwe bername xwe nexwest baxaftê. Em stranekê guhdar kin mamoste Sumeye strana rêzê de em çi bibîsin. Em dîsa jî ji ber ku bi rastî jî ez pir şêrîvan girêda. Eşeşan girêdayî bûm. Ez nabêjim mamoste Şêrîvan jî heya niha jî yanî em wê hunermendê ji bîr nekin. Jê rêz wek te got em pir niha silavê xwe ji vir dişînin ji wir jî. Ama bi rastî jî Eyşêşan dengê xwe da her derê. Dibistanek taybet. Dibistanek rast e. Dibê ku em wê dibistanê jî berdewam bikin. Niha ew dengbêjiya wê ew dengbêjiya wê bê mal. Helbet ez wê dengbêjiya bê mal dibêjim. Niha ew dengbêjî lê de ez jî beşdarî we bikim û diyarî vê miletê Serêkaniyê jî bikim. Baş. Bi giştî Kurdistanê bêjim. Em guhdar bikin. Kerem kin. Paşila xwe da digerînim Rokê Remezanê sihor û fitara bi te vekim Lê lê bê mal Oy oy. Talîka çavê te me û ez heyrana bejna te me lê lê vê mal oy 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 oy. Lê bê mal, lê bê mal, lê bê mal, lê bê mal, lê bê mal. Lê bê mal zalimê wezê bê mal nebû. Te salê sal mala min şewita konê min pire berdan. Te xortê 14 salî dikir berda çola lê. Sevdalîka çavê te me Wez heyrana bejna te me were bê mal. Oy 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 oy. Spas dikim ji bo we bi rastî. Destê te sax bê, hestê te sax bê, wey tu her hebê. Sax be. Ji xwe te anî ziman te got mamosta em bêjin a hunera kurdî dibistanek taybet em bêjin Eşê Şan wek jineke kurd di wan rojên zehmet wê civaka teng de her wiha jî ev berhemên xweş afirandin yanî bê sînor em bêjin qeyd û bend tev şikenandin her wiha jî derbasî jiyana hunerî bû. Sumeya Mihemed keça bajarê Serêkaniyê. Serêkaniyê her wiha jî tê naskirin bi çavkaniyên xwe nî avê gelek em bêjin çavkaniyên wê hene. Her wiha ne tenê ê avê jî çavkaniyên hunerî jî hene. Rast. Bi sedan hunermend di nava vî bajarî de hatin wedandin her wiha jî di nava cîhanê tevdî bera bûn. Wek Sumeya Mihemed dema ku dest bi hunerê kir bêguman çi kesên ku dest bi hunerê dike, dest bi dengbêjiyê dike, mamosteyekî an jî hunermendekî ji xwe dike nemûneyek. Wek Sumeya nemûneyên ji di hêla hunerê de mamosteyên ku bûn nemûne ji bo pêşeroja wê hunerî. Taybet em bêjin di hundirê bajarê Serêkaniyê de bû an jî em bêjin hunermendên li ser asta Kurdistanê bû. Ji xwe bi rastî yanî wek te got kaniya hunermendayî. Yani em çiqa bêjin belkî nayên ser ziman, nayên jimartin. Helbet kêm zêde tê bandor bibin çend hunermenda. Ji xwe di zaroktiya xwe de piranî belkî ez bêjim di milê wek çawa stranî min digotin ji xwe û dibînin em kesên ku di nav xebatê çandê de min dixwest wilo tim ez strana bêjim min dengbêjî digot ama min ji xwe re digot. Min digot gelo bi rastî jî dengbêjî dema tu insan dibêjî dengbêj helbet dengbêjî tiştekî pir mezin e. Her kes nikar bêje ez dengbêj im. Min digot ez bêjim wek malbat digot pir dengê te dengbêjî tê yanî. Dîsa jî hîn min digot min çav dema tu Eyşê Şan dikev Meryem Xan, Şakir û wekî di bi hezara. Dema tu guhdar dikir. Te ji wî şêwazî hez dikir bêtir? Rastî piçekî jî tu dibînî yanî hînekî wilo kêm zêde ema wek çawa tu dikari wek xwe bêjî. Yani ekî helbet tu nikar wek me tê kar wek xwe bêje. Hêdî hêdî wek min xwest min xwe di nav koma digirt û wek em bêjin kar û xebatê çandê ew bû. Tu dema tu dibêji belkî di serê kaniyê de gelek kaniya hunermenda û nivîskara û ew helbet em bêjin. Ji xwe mamostê me yî mezin Mihemed Elî Şakir em bêjin Mehmûd Ezîz û nivîskarê me Bêbuhar û helbet gelek Kesî di wir de nav û deng di wir de hene. Ji xwe em spasiyê xwe jî bo wan dişînin. Yê helbet kêm zêde tê bandor bibî yanî. Te heya niha jî hinek henin hîn. Kesekî taybet heye em bêjin. Dikarî bi nav bikî an jî na? Helbet yanî gelek kes hene. Yanî em bêjin heqas jinê me yê êşkişandî ku tekoşer em bêjin wek Şehîd Mizgîn, Şehîd Delîla ji xwe helbet em ser xeta wan jî em em van kar û xebatê xwe dikin. Ez pir ez bêjim Helbet heya niha jî ez bêjim wek eşter bêjim yanî dengê Eyşêşan li cem me ew e. Yekemî ev. Erê yekem. Ema ev dengê ku ez bêjim niha ez bi çiqas li dengê Şehîd Mizgîn jî guhdar kim ez têr nabim yanî. Dema tê dengê guhdar dike zimanê te diparêze. Dengekî têrhest e. Bi rast axa te diparêze, welatê te diparêze. Ew ew jina êşkişandî diparêze. Jinekî tekoşer e. Helbet ev ê ev ê hunermendê me bi giştî bi vî rengî ne. Yanî wek te got li ser dengbêja me yî mezin Eyşê Şan helbet êşkişandî yanî. Û ew jî gelekî zor û zehmetî di nav malbata xwe dît. Ê û tekoşîn da, berxwedanî kir ku heya niha ku em li ser dengê wê bi milyona deng bi rengê dengê wê diçêbûne. Her kes bû wek te got dibistanek çêbû. Em gerek em wan ji bîr nekin. Çi hunermendê me be em bêjin ê ku giran buha gerek em tim ev stranê wanî kevn em nûjen bikin. Ji xwe ev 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 erkekî li ser me yî. Çi kar û xebatê çandê bi em bêjin wek ev zarokê me yî ku niha wek min got pir êş kişandin gerek em ser van tişta wan perwerde bikin. Gelek xerabî çêbû ev tiştê ku teknîkî, erebês hinekî tu bikî neke zarok ciwan çavê wan li derve yî. Em bixwazin em vê dengbêjiyê ev ev Tiştê ku mîrasekî li cem e em xwedî li dê li derkevin û em wan li ser mezin bikin. Baş em ji xwe di nava axaftinê xwe de her wiha jî em ê bînin ziman. Rola çandê her wiha tevgera çand û huner di vê hêlê de bandor çawa kir li ser civakê, çawa em bêjin ev nefşên nû ciwanên me li ser em bêjin dengbêjî an jî hunera me nî resen perwerde dike. Em strankê guhdar bikin heke derfet hebe tê ji me re çi bêjî? Gelek hene stran hevalê me bêjin. A dirêjê de em bêjin. Em vê jî stranek folklor e. Ji xwe me bi navê mamoste Şêrîvan guhdar kiriye. Bêrîvanê. Berê. Em her. Kerem. Hate çolê bêrîvanê bêrî bêrîvanê bêrî bêrîvanê Hate çolê bêrîvan bîrû weke kevanê bêrî bêrîvanê Hate çolê bêrîvanê bêrî bêrîvanê bêrî bêrîvanê Hate çolê bêrîvan bîrû weke kevanê bêrî bêrîvanê. Bêrîvanê ey nazdarê kulîlka ma buharê Bêrî bêrîvanê. Tu her hebî, destê te sax bî. Dengê te dinê bê. Mamoste Sumeye wek tê zanîn çanda me a bi hezar salî hunera dengbêjî, filiklorî, kevneşopî em li ser wê mezin bûne heta vê kêliyê tî em bi xwe li ser me ser wê mamoste Sumeye her her hunermendekî me yê vê wextê li ser wê mezin bûye. Lê îro tu dibînî ew çand rastî hinek binpêkirinê tê. Çanda kevnar û çanda nûcen bi hev re her du xet dimeşin lê çandek çanda zeka îstînaî derketî. Wek jinek kurd, wek jinek hunermend em ê çawa rê li pêş wê bigirin? Çanda zeka îstînaî gi çanda me binpê dike. Em ê çawa rê li ber wê bigirin? Bi rastî te em bêjin te derman da ser birînê. Bi rastî jî dema ku em van tişta guhdar dikin helbet em pê aciz dibin, em pê em pê dêşin yanî. Yanî wek min got mîrasekî li cem me ye. Em li ser vê dengbêjiyê mezin bûn û li ser vê dengbêjiyê em em hatin nasîn di nav cîhanê tevahî de. Wek hûn dibînin yanî ev dengbêjiya tê kirin belkî hinek tişt bi zimanê kurdî digotin kurd ji xwe tune ne yanî. Hinekî ew çêbûn û mihacir in ew. Wek we dît yanî ji xwe stranek derket. Folklorekî me herî kem bû. Di nav tevahî cîhanê bela bû hîn digotin nizanîbûn kurdî. Yanî ji ber wê jî gerek em Em wek jinê Kurd, wek em bêjin wek çand, wek ev tevgerê me ku nav tevayî cîhanê belav bûye, em xwedî li vê çanda xwe derkevin. Helbet gelek stranê me niha tên tê yanî çawa xera dibin. Taybet ev dengbêjî. Mesela van dengê ku ê ku pê westiyan bi bi sala ser em bêjin ked dan, ku nehiştin wenda bibin. Ê niha tu dibînî rehet rehet yek dikare stranekê bibe bê ku bêje ev kê nivîsandî, ev kê meselen heqa ked û êş û bê derfet ku ev dengbêjiya ku li ser xebitî bi rehetî dibêje û û çê dike û bê ku kes mudaxele ke. Ji ber wê ez çima dibêjim taybet ev herî dawî ev teknîka ku li pêş ketiye. Em wek tevgera çandê gerek em hêdî bêtir esa vê tiştî esas bigirin. Yanî gelek em nabêjin em ne Didê ku tiştê ku em nûjen bikin. Ji ber ku berê belkî teknîk nebû. Wek em bêjin derfet nebû. Hinek tişt belkî bi tembûrekê dikarîbûn şevbêrkekî sibehê ve em bêjin. Ji xwe berê wilo bû şahiyê menî berê wilo bû. Û ew jî tune bû yanî. Wek me digot ji xwe re dikirin wek çawa dixwestin deng bêjin û hevdu kom bikin çîrokê xwe bêjin. Ê niha ew derfetê ku zêde bûnin jî Ema wan derfetana em çawa bi kar tînin hîn nizanin. Gerek ev derfetana em ser ya rast bimeşînin. Yanî em çawa? Yanî eger em em bêjin ew tişta nûjen a ku hatî li cîhanê hatî belavkirin me re têxê xizmeta çanda xwe de bi awayekî rast em bêjin. Ne ku em bêjin em stranan ji xeta xwe derxin. Rast e. Mabesta te. Wek min got yanî niha hinek gelek folklorê me pê hatin lîstin. Ê niha hinek jî rast jî em xwedî li wan derke em nûjen bikin. Em nabêjin ji xwe em gerek em bê xebera wî hunermendî ew hunermendê jî jiyana xwe jî dest dayî gerek hinekî em bê têkiliyê me bi van tiştan hebe. Ji ber wê jî got em wek çawa xwedî li wî Tiştê xwe derket gerek em jî xwedî lê derkevin. Ema bi rastî jî ew jî tekoşîn jê re lazim. Niha wek min got belkî di nav axaftinê xwe jî got tim çavê me li derve ye. Li derve jî ev teknîka ku herî derketî ya ku tişta meselen dengê jin dikin dengê xor, dengê xor dikin dengê jin gelekî bi van tiştana lîstokek pir heye. Wek we got jî biriya van Programê ku hûn li ser çand û kultura kurdî çêdikin, biriya çand û huner, biriya ev dengbêjê me kem gerek em bêtir li ser van tiştê xwe bisekin. Em rê li pêş wê zeka îstîne û ê populîzm û rê tişt divana em rê li pêş bigirin. Em ji axaftinê pirtir stranekê bibîsin. Mamoste Sumeye tê çi ji me re bêje? Bi rastî hingî hundirê me tije ye. Me re dixwazê biaxivê. Lê em dixwazin strana got. Yani em birêka we ji ber hûn jî bi rastî jî hûn jî hunermend in, hûn jî dengbêjê me giran û bihan in. Niha stranek mî hey. Pir ber lê min delalî destpêka şoreşa Rojava de ji xwe ew stran him em bêjin nivîsandin jin e mamoste Enehîta û ji xwe ew awazê Peyvê wê peyvê wê ne? Gotinê wê ne awaz jî koma mey Serêkanê ya şehîd Welat ji xwe yek jê mamoste Şiyar jî tê de bû. Yek ji endamê komê. Ê go qeyd kir jî mamoste Zinar bû. Belê. Yani ev stran bi rastî jî em çiqa bêjin jî tim nûjen e. Ji ber him ji bo şoreşa jinê ye û ji bo Ev di kîjan şoreşa salê de bû Rojavayê. mamoste Sumeya? Ez dibêjim 2015 de bû. 2015 Ji ber ku bi Di rastî germaya şoreşê de bû. Helbet di germaya şoreşê de bû, di kêm derfet jî de bû û heya niha jî çiqas tu guhdar kî tu jê têr Baş, nabe. Em guhdar bikin. Dêndrê şoreşê de. Erê. Kerem. Di hundirê şoreşê de şoreşek din me hilda Çavê jinên serfiraz bi azadiyê girda Di hundirê şoreşê de şoreşek din me hilda Çavê jinên serfiraz bi azadiyê girda Çavê jinên serfiraz bi azadiyê girda. Vay jinê me Kurda li Rojavayê welat li hemî wara çandin kar û evîn û xebat. Vay jinê me Kurda li Rojavayê welat li hemî wara çandin kar û evîn û xebat. Li hemî wara çandin kar û evîn û xebat. Naliyê YPJ'ê de cihê xwe li jînê girtin. Gavê xwe bi bawerî di dîrokê de avêtin. Naliyê YPJ'ê de cihê xwe li jînê girtin. Gavê xwe bi bawerî di dîrokê de avêtin. Gavê xwe bi bawerî di dîrokê de avêtin. Di hundirê şoreşê de şoreşek din me da. Çavê jinê serfiraz bi azadiyê girda. Çavê jinê serfiraz bi azadiyê girda. Bi azadiyê girda. Bi azadiyê girda. Tu her hevî. Saeta we jî xweş Destê te saxbê, dengê te saxbê, te em herî kêm 11 salan vegerandin paş de. Baş e mamoste Sumeya Mihemed. Ji xwe te anî ziman te got ev hestê herî xweş. Her bi wir di rê dema ku merov vê stranê guhdar dibikê ji ber ku di naveroka şoreşê te jiyan dikir. Gava yekem em bêjin di derbasî navendên çand û huner bû. Miletekî heqa em bêjin tî bû ji hunerê re. Wan derfetin kêm, ew astengî li pêşiya me bûn dema ku mero derbasî şahiyekê Newrozê bijî. Yek ji xwe tenê Newroz bû. Ji bo wêna jî me bi rojan hazirî jêr dikirin, bi siriyet, deverekî teng, heta ku me cihê Newrozê jî hazir dikir. Her wiha jî bi hatina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de heyecanek çêbû, kelecanek çêbû. Her kes daket qadan em bêjin. Wek em bêjin kesekî ku êsîr bê, her wiha jî serbest bê berdan. Dema ku tu derbasî yek navendên hunerî bû, hestekî çawa hat te? Heqa insanekî tî bê û li ser kaniya avê bisekinî. Em bêjin wek Sumeya Mihemed dema ku cara yekem piştî ev qeyse astengî, piştî ev qeyse zordarî her wiha cara yekem derbasî navendekî hunerî dibe. Hestekî çawa hat? Bi rastî mamoste te giriyê ma anî yanî. Dema tu behsa van tişta bike helbet wek min got yanî berê pir siriyet hebû ji xwe hûn jî ne dûr in yanî bi rastî me karekî pir zehmetî dikişand. Wer tişt nabêje hestekî dindirê te de tu veşartî be û ew tu nikar derxe. Wek te got gelê me pêwîst e ku tu moral bidê. Helbet Dema ku tu tiştekî dibînî û tu rehet bi tu wî hestê xwe bidi nav gelê xwe yanî tiştek nayê ser ziman tu bêjî yanî. Tê her tiştî bêjî çi li cem te hebe tu bêjî. Çi zor û zehmetî li pêşiya te bi tê derbas ke. Û wek te got yanî taybet ji bo bajarê Serêkaniyê belkî gelek bajarê me di 2012 de kar û xebatê xwe di saziya dikirin. Em an bêjin wek bajarê Serêkanî destpêka şoreşê de ji xwe êrîşê ku destpêkê ku hat kirin li bajarê Serêkaniyê bû. Ew çetên qirêj ketênê xwestin ku wek min got yanî hedefa vî dijminî ku çanda Kurda qir bike. Ê dîtin ku bajarê Serêkanî herî kevnar e, çanda resen dûr de ye. Ê xwestin bi van tiştana êrîşî vê çandê qir bikin. Dema 2013 ev navenda çand û hunerê ya bajarê Serêkaniyê vebû. Yanî em nebê em bêjin ne wek hunermend, ne wek stranbêj, ne wek xebatkarê çandê ji zaroka bigir heya kal û pîra gelek sazî jî vebûn ema ew kêfxweşiyan di wê saziya çand û huner de çêbû. Mînakê wê pir in. Mesen gelek dayik û ê me temenmezin di wir de Beşê herî mezin yekî ê dengbêjî bû. Yanî erê me çi xwe xwe dît jî me tim xwe li wir digirt. Mesen te dît dema ku ew dayik û her kes li wir de û belkî em çi xwe bêjin danîn ser ziman di wê lorka xwe de û di giriyê xwe de di êşa kêf xweşiya xwe di malê de ema di vir de dibînin bi rehetî Ew dengbêjiya xwe dibêjin, stranê xwe dibêjin. Helbet di wir de tu dibînî hestekî pir tê te. Ê tu dibêje ew dinya û êrîşê ku herî li ser serê te bê kirin gerek tu terka çand û hunera xwe neke. Ê tu dibînî yanî 2013 de gorî roxmê wê êrîş û kêm derfet û me gelek tişt jî afirandin û gelek stran jî çêkirin. Me bi hezara endam jî tevlî vê xebatê çand û huner kirin, belkî ne beşekî tenê bû. Te dît zarok bûn bi sê çar pênc beşa bûn. Herî bi taybet wek jin ne em bêjin niha ji xwe bi rastî jî gelekî karê me berfireh bû. Di wir de him xebatê me jin bû, xebatê me giştî bû, ê me rewşenbîrî bû. Her tişt di wê çandî de pir zengîn bû ji bi rastî. Yani hinekî wan nakokî û ew tişt nav me tune bû. Ê niha çima em bêjin kêm zêde dema tu dibê şoreş berfireh dibe gerek tu şaxê xwe û Bar girantir dibe. Tu bêtir berfireh bike. Ne di bajarekî tenê gerek tu hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê difireh bike. Xebatê me yî niha tu dibîni tevgera me yî jin ya Hîlala Zêrîn çêbûyî, tevgera me yî tev çandê jin di wê derê di xebatê xwe dikin. Helbet bêguman ew gelek tesîr jî me bû. Gelek stran jî me. Piranî min wek kesayet di wir de xwe di koma digirt. Em bêjin wek me yanî bi rastî jî dema ez dibêm kom çi xwe tu bêjî jî rihek heye. Kom rihekî komînal e. Tim tu dibînî xwe tê tu dibêjî em nabêjin ez ne di ewa ku yek tenê jî derkeve. Helbet mafê wê hey ew ew jî deng dengê xwe bide. Ema tim tu dibînî ew kom Her tiştî tîne ser ziman dimîne xebatekê. Wek min got dema ez behsa vê stranê dikim rehek tê hebû, rehekî komînal bû. Ji ber wê heya niha ew stran mayî. Ê dema xwe tê tu stranekî bi xwe tenê çêdikî jî tu bikî neke hinekî wilo ziwabûn tê heye. Ji bo wê jî bi rastî jî gelek Ê jî me dîtin. Heya ku ev xebat giyayî vê astê, gelek stran jî çêbûn. Wek em bêjin hinek stranê ku me bi xwe jî çêkir. Taybet min çima ez dibêjim zarok, min xwe di nav zarokak bêtir dît. Em hinekî li van zaroka derkevin. Gelek stran me çêkirin, belkî tiştekî pir biçûk û me awaz dî pir biçûk de ye ema pir kêfxweşî ket dilê wê zarokê jî. Stran wek ser jinê em bêjin dîsa jî Belkî gelek stran çêbû hin kêm zêde me hinekî awaz jî em me kar kirin ser hinekî ê nivîskar jin bûn jî. Yanî belkî çi xwaz bêjim jî ez ji mafê we jî naxwim. Na bêtirê xwe dixwazin. Te îro mêvan derfet pêşiya te vekiriye. Bi rastî xebatê me zengîn e. Yanî ez dibêjim bi roja xelas nabe. Ne ji serê kaniyê tenê niha tu dibîni li her çar perçê Kurdistanê xebatê çand û huner taybet yê Rojavayê Kurdistanê niha gelek hez dikin ku werin di rojava de gorî ev tu dibînî yanî hûn ne dûr in. Êş û azar û zehmetî tim çavê wan li rojava ye. Ema mixabin girêdana xakê. Ema mixabin hinekî ê me pir çavê wan li derve ye. Ji ber wê jî ez dibêjim em êdî li xwe vegerin. Yanî em bi xwe dest pê bikin, em xwe vegerin, xwedî çanda xwe, hunerê xwe, em xwedî li gelê xwe derkevin. Ji ber bi rastî jî wek te got gelê me hîn birçiyê me yî. Wek te got gelek stran jî hene dema got êşa miletê xwe, êşa welatê xwe, êşa hezkiriya vê axa xwe tu bînî ser ziman helbet wê gelê te jî bi te bê girêdan. Hunermend bê gel ne ji tiştekî re ne. Wek bêjin gula ku bê av Ku dema ku tu wê gulê av nede ew gul jî ji tiştekê re nabe. Ê dema tu dibînî li dora te û avdan hebe helbet tê tê rihekî baş jî bide û tê karek kar û xebatekî baş jî bike. Bêguman hunermend bê gel nabê. Rast e. Hunermend her wiha jî Belê. bi hebûna gel jî hunera me xweştir dibe û geştir dibe. Em tiştekî guhdar bikin mamoste Sumeye. Em dîsa jî stranekî ew stran folklorî. Folklorî. Folklorî ye mamoste. Miştere golê gulê. Ew yekî me yezîdî çêkiriye ama gelek hunermend jî gotine. Baş. Ji çanda me nî Kurdî. Rast. Belê em her. Kerem. Miştere golê lê wax lê gulê lê lê neke naziya. Miştere golê lê wax lê gulê lê lê neke naziya. Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê xeziya. Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê xeziya. Miştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe navdara. Miştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe navdara. Wê bê pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê ketxwara. Wê bê pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê ketxwara. Miştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe ser avê. Miştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe ser avê. Wê bê pêşiya te lê wax lê gulê lê lê siwarê axê. Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê siwarê axê. Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê kembera navê. Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê kembera navê. Tu her hebê Spas. deng li dinê bê. Mamoste Sumeye te got jî te anî ziman jina barhilgirtî, jina bargiran ewqas zehmetî û êş û zor. Û di bin adet û teqalîtê civakê de her tişt Sumeye Mihemed li pişt xwe hişt. Ji vir û pê ve Sumeye Mihemed karê te kirî. Sumeye Mihemed ne tenê hunermend e, rêvebera tev çanda giştî ye, Sumeye Mihemed hunermend e, Sumeye Mihemed dayik e. Ev barên te yê herî giran, tiştê te kirî, karê te kirî, hunera te kirî, te li pê xwe hiştî û heta niha tu berdewam dikî. Xeyalên Sumeye Mihemed li pêş hîn çi mane? Bi rastî yanî em bêjin ev 15 sal çêbû wek te got. Ji xwe belkî min zêde nanî ser ziman ji xwe bi rastî jî ew erkê ku li niha em dikin jî ji xwe erkekî li ser milê me li ser her kesî ku em xwedî li civaka xwe gelê xwe derkevin. Tu bikî nekî wek min got yanî sal bi sal şoreş mezin dibe û erkê te jî mezin dibe û barê te jî mezin dibe. Helbet malbat û dema tu bêjî tu wek stranbêj û erkekî wek tu rêveberiya saziya bijî. Yani bi rastî ye çiqas zor û zehmetî jî tu bikişîn dema ku ew hezkirina te hebe di milê xebatê çandê de ez dibêjim wê tiştekî ne giran bi li ser milê me. Gerek çawan bêjin jî yanî niha helbet giran e, helbet zehmet jî belkî ti kes nikar vî barî jî rake. Ji ber dema dema tu dibê çand ne çand digot tenê derkev stranekê tenê bêj. Gerek tu xwedî çanda miletê xwe kişî derkeve. Rola herî giran ya yani wek niha min got yani wek zarok û ciwan gerek tu bêtir xwedî li wan derkeve ev derfetê zêde û helbet jî tiştek pir mezin çêbûn yani navendekê de bû Em li hev kom dibûn. Ên hat dibîne bi bi daha bi sada navend ava bûn. Kargeh çêbûn. Mînakê wê em bêjin komînê me ava bûn. Komînê muzîkê, sînema, şano, em bêjin resim û helbet hunergeha welat niha li tevahî cîhanê belav bû. Em helbet parkîn ji xwe herî dawî peymangeha me bilind ya li Dêrikê niha sala duyemîn dest pê dike. Çima dibêje em dîsa li kar û xebatê çandê vedigerin ji ber ku ev esasê van ev tiştê ku niha ava bûne bingehê ku di nav van kar û xebatê çandê de ev zarokê di van têrê wê têrê bike yani ev keda ku tê kirin. Helbet têrê nake. Wek çi ez dibêjim ji ber ku ev tişt tenê têrê nake. Gelek mamoste lazim in. Ji ber me hinek tişt ava kirin ji tinebûnê me hebûn ava kir. Ê mamosteyê derfetî kêm hinek Çend mamosteyê me hebûn ev zarok ê niha tu dibîne çima em hinekî kêfxweş in ê niha wek em bêjin hunergeha welat belkî di sê kesayet bûn ê niha tu dibîne bi bi daha mamoste çêbûn helbet wê hêdî hêdî wê astê wê bêtir çêbibe û her wiha niha peymangeha me li Dêrikê Sala yekê hinekî belkî zor û zehmetî hebû di milê mamosta de tê çawa van yanî tiştekî akademî yanî helbet tê barê te giran be sibe ev şagir derkeve tiştekî neke wê tê çi bêje tê li xwe vegerî yanî min çi ji vî şagirtî kir. Yanî em spasiya hunergeha xwe welat dikin gelek mamosteyê wir jî heya niha jî kedê li wir didin. Sala yekê kêm zêde me zehmetî kişand gelek mamosteyî derve Ê tu bikî nekî çanda wir û vir ne wek hev e. Ê niha tu dibîne ev sala duyemîn gelek mamoste ji vir de taybet yê Rojavayê Kurdistanê niha di wê derê de yanî şagirta perwerde dikin û tiştekî pir baş e û balkêş e yanî. Di Rojavayê Kurdistanê de peymangehekî bi rengekî wilo û helbet peymangeha me jî niha li Hesekê ya me Hîlala Zêrîn. Yanî çima em bêjin şax berfireh dibin. Mînakê wê li em bêjin li Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, helbet li her derê niha ev peymangeh mînakê wê tê dayîn. Dibêjin heqa zor û zehmetî û ev tiştin jî li vir çêdibin. Wek te got Tiştekî xweş tê. Wek te got têrê nake, helbet têrê nake. Gerek hinek tişt em li kêlekê gelek tişt ava jî bikin. Ji bo wê jî gerek dibistan çêbibin. Wek em dibînin yanî hêdî hêdî sîstem jî tên guhertin. Kêm zêde em ê zehmetiya bikişîn. Gerek em xwe di nav vê hikûmetê bi cî bikin. Orkestra jî heye. Em mehedê xwe, peymangehê xwe yê ku biçûk jî gelekî di bajar bajar jî ava bikin. Em stûdyoya xwe di bajara zêde bikin. Helbet girêdayî derfetbûnê jî. Yanî em gelekî ti carî xwe ew nekin. Em bêtir gerek moralî bin. Çiqa Zehmetî jî em bikişînin. Gerek em xwedî li ciwanê xwe û van zarokê vê civakê derkevin. Belê. Mamoste Sumeya Mihemed, bi rastî em gelekî kêfxweş bûn Ez jî parastina te. kêfxweş im bi rastî. Dema me jî derbas bû bê ku em ve xwe bihesin. Hevalê me jî kontrolê jî dibê dema me bi dawî tê. Gotina tenî dawî mamoste Sumeya Mihemed ji bo pêşketina hunera kurdî her wiha ji bo pêşketina bernaman bi vî rengî bandora wê jî çi qeysî dike li hunera kurdî em bêjin rola hunermenda jî gerek roleke çawa bîzin Ji bo pêşketina hunera me nîrestin, gotina dawî di dawiya bernameyê dixwaze çi bêjî? Ji xwe bi rastî ez jî kêfxweş bûm. Ev programê ku niha li vir gerek tenê têrê nake, gerek wek van programa li tevahî televîzyonê me çêbibin. Yanî çiqas belkî em zêde xwe bigînin her kesî ji xwe re em bêjin televîzyonê me bêtir deng didin. Wek kesayet em bêjin wek stranbêj wek xebatê çandê ev erkekî me yî ku em bangawaziya xwe li tevahî hunermenda bikin ku xwedî li çanda xwe li hunera xwe derkeve li li kevneşopiyê xwe derkeve ji ber çiqas vegerin jî Ev ê ku me li ser piya dihêle, zimanê me yî, çanda me yî, hunera me yî. Û carek di dîsa ez spasiya we dikim, spasiya mamoste Newroz, mamoste Yasîn bi rastî jî hunermendê me yî giranbuha ne, mamoste Zinar, Şiyar, mamoste Muaz û mamoste Elî. Û ê ku li ser niha ser kemîra wan bi taybet spasiya televîzyona me Rojava dikim. Bi rastî jî ez pir kêfxweş bûm ku ez beşdarî erê zor û zehmetî jî we mir kişand. Ama bi rastî jî ew ku got yanî carna em pir dixwazin em dengê xwe bidin cîhanê em jî zehmetiya dikişînin. Dibe ku em hinekî Em ji xwe re jî bigirin rast e wek we got dibê ku em hinekî behsa jiyana xwe jî bikin û dîsa jî ez kêfxweş bûm û saeta xweş bû. Gelek spas, gelek spas em kêfxweş bûn bi hatina te. Em ê xatirê xwe ji bînerê xwe bixwazin her wiha bi dengê te em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Berê bînerên hêja û delal bi gotina mêvana me nî hêja mamoste Sumeya Mihemed em tên dawiya xeleka xwe ta xelekeke nû li gel mêvaneke ezîz û hêja min her şad û bextewar. Hûn her şad û bextewar bin. Belê. Nidgome.